görüyorsunuz. Babamı vurdu. Babamı vuruyor görüyorsunuz. Bak. لبر و مالا مالباتک کرد جوانی لهلک شینوگری لهلادن حاضری و نچاریا کوچیه جبرکو او ایدی لور خودی دجمنن مالا سلیمان جابیر 6 سالی و باوی 8 زاروکانه کو لگند جیو لیرا چاناکاله جهیلا لشکرم و هاتو بکشتن پشتی ناکوکیه کو پزیوی کتیه زویه جابیر ویو انور özenç şerkirne. Piştre Cabir bi kêran hatiye birîndar kirin, dûre kurên wî diçin Enver Özenç dikujin û leşker jî tên wî dikujin. Kendi ellerimle pansuman yaptım ona. Kendim yanında durdum. Baba dedim bu çok... Bavê me bi birînên kur hat û me bi destê xwe derman kir. Me got em herin nexweşxaneyê got na. Got li birayên xwe bigere bila bên. Ez geriyam û diyam got gazî leşkeran ke. Xwezî min gazî nekira. Aramasaydım keşke diyorum. Sanki esker ne hatun ayırmışken. Hatun hem de tane bergulada. Ona yeki jimda destim saverim ama terör teze destim dervaz bu. Mebuzmuz dasterde paşa dervaz bu. Karabalık bu çıkarsa. Er zavun karabalık mı bek de 15 hafta bu. Baş bune 5 hafta asker. Hat ne vederida. Merki babam sakır pırtı pırtı. Gundekû ser bi Çanakkale'ye veye 6 malin û 3 jê Kurdin. 30 sale ew li vir dijîn û ji xwe re milk û zevî kirîne. Piştî ku Cabîr bi birîndarî tê mal û kurên wî gundiyê xwe dikujin, malbat bangî leşkeran dike. Lê hatina leşkeran bi hêrs û lêdan dibe. Dema Silêman Cabîr dibîne leşker lêdaneke giran bi kur û malbata wî dikin, hewl dide xwe bigihîne çeka xwe ya di seyareyê de. Çek vala bûye lê leşkerekî çar gule lê direşîne û wî dikuje. زار ناگرتین از تنیم زارم زار قیزین که از چگونه نو خلق دبیم از ما گدی هانیم که گدی که چه بکه Bunu çi bikin na? از جگون داریم مالک بفروشم جگون داریم نکنم ویداری نوان دو بسن کسات ناس تک تنی جن حرمت کازی برا چه بکم جنوانو داریم لیم هر لهلا دم vejî heman şîn û giriye. Termê Enver Özenç bi beşdariya hemû gundiyan hate definkirin. Li gor wan tu eleqeya mijarê bi Kurdbûn û Tirkbûnê ve nîne. Ya bu zaten yaramaz insandı ölen. Anlıyor musun? Haramzadeydi. Ew kesekî gelek xirab bû, heramzadeyek bû. Kesekî ters û ture bû. Çocuğa yazık oldu. Guneh bû ku ew Camêr hat kuştin. Kesekî gelek baş bû. Her kesî jê hez Hiç dikir. kimseye zarar olmayan bir kişiydi. Hemû kesên malbat tê piştî vê ragêşiyê bi hev re têne destgîrkirin. Paşê jin û zarok têne berdan, lê kurên Silêman Cabîr, Yawûz, Ömer û Yücel têne girtin. Her wiha leşkerê ku Cabîr kuştiye jî destgîrkiriye û lêpirsîn berdewam dike. Li gorî amar û agahiyên berdest piştrastek û di deqa dawîn ya vê mijarê de meseleyeke Kurdbûn û Tirkbûnê nîne. Lê tiştekî dinî eşkere jî heye ku ewa 30 sale neşteciyên vî gundî hîna jî ew malbat tên Kurd ku hatine nava vî gundî qebûl nekirine. Ji xwe li nava vê goristanê jî nîşaneyên wê yekê tu dikarî bibînî ji ber ku goristana gund ya mezin hema 500 metre dûrî vê derê ye. Lê ew gorên ku hûn dibînin yên wan Kurdanin ku li vê derê jiyana xweşdestan e û cuda hatine definkirin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Çanakkale.